اگر بردوام بون و به چه شێوەی بە؟ Ez dibêjim ew danûstandanên Kurdî yanî ne tenê biryarek Kurdî ye, biryarek navdewletî ye û daxwazek Emerîkî ye berî her dewletê din û her wiha biryarek yan daxwazek Ewropî ye jî. Ji ber ku ew rewşa wê herêmê jê tê xwestin ku werê guhertin îdarak rêveberiyek nuh têda werê avakirin û wacîhak siyasî nuh werê avakirin ku ji dewletên nêzik û dûr ve werê qebûlkirin û ser vê esasî jî ji nuh de avakirinek ji wê deverê re werê çêkirin. Bê vê yanî ew siyaseta ku Emerîkî û Ewropî derheqê Sûriya da dimeşînin û taybetî siyaseta Emerîkî yanî lê tên herandin wek siyasetek paşil. Ji ber vê ez dibêjim ew danûstandina wê berdewam bikine, ne bi kêfa ne ene kesê û em bêjin ne jî cemaata din a peyanekê. Yani heta ku PKK jî hebe wê berdewam bikin birêz îman ji ber ku eger em daxuyanîn ene kesê vegerin ji destpêka êrişa li ser nivîzgeha Dirbêsiyê li ene kesê kiryar yan jî pêkînerên wê tawanê eşkere nekiribûn. Di vê dema dawê de daxuyaniya dawiyê eşkere kirin ku grupek ser bi ewlehiya PYD ve ye. Heta ku PKK li wê derê hebe wê dîsa jî berdewam bikin danûstandin? Belê ez bawerim wê danûstandin berdewam bikin. Yanî ev karê ku var rojan dibin, kar ne yanî heta çend rojan ez dibêjim wê çareser bibne û berdewam nake. Yani ev wek red fe'leke PKK ye li ser rewşa li ser va karên ku li Kurdistanê Iraqê û itîfaqiya Şengalê û yanî bes bi netîce wê bifeşilne yanî bi ser nakevin û wê vegerin danûstandinê Kurdî berdewam bikine ji ber ku rewşa Kurdî bercewandiya Kurdan dixwaze û bercewandiya navdewletî danûstandinê dixwaze.